Roja xêr be gelê temaşevanên hêja ez xêratname dikim berê ekranê Laliş TV temaşevanên hêja em îro bûne mêvanê şeherê Rastovê Rastov na danû taybet bajarê Batayskê. Temaşevanên hêja bi teklîfkirina apê Qasim Qasimê amê apê Bekê îro apê Qasim yalê xada êpice cemaet vira kom kiriye ku wekî em îro hal û kêfên cemaeta xwe bipirsin. Taybet îro em ê mêvanê me yê vê programa me ye apê Cemal, Cemalê Bekê. Em hevekî axaftinê tevî apê Cemal çêkin, hela bibînin hal wextê wan çi ye, ji ku derketine, çawa vira jiyana xwe derbas dikin. Bimînin tevî me. Apê Cemal roja xêr be. Xêr ser çava adine Laliş TV Xwedê mirazê bike pî we ti qapiya nede birînê. Bira Xwedê saeta baş bide we. Hevekî me ra destpêk de behsa xwe bikin çika apê Cemal kê ye, ji ku dayikê bûye, kerem kin. Ez bûme gundê Ziwarnotê, Cemal Cemalê Bekê, Bekê Hemzo, tîva 61ê. Ez bira çûme îşkolê, îşko red kiriye, çûme saldatiyê. Tîva 2050 jî biratiya min, Qasimê birê min tîva 93 hatiye bira. Biratiya min jî hatiye bira, ez ji tîva 2050 hatime bira. Û ji Ermenistanê hema taybet hatine Batayskê. Helbet jiyana Ermenistanê di wê hênê de ça bû? Der jiyana Ermenistanê wê çawa hingê cemaet tamam ji zane kewşena dixeftîn, heyan xweyî dikirin, xebata cemaetê ew bû. Hûn hatin dekene Batayskê, Batayskê dî sala 2050 deket. Erê. Êdî zêdetir 15 sal in bira jiyan. 15 sal erê. Helbet cemaeta me ye vir ça jiyana xwe dike. Çima mijûl e? Cemaeta me ye vira cemaet dekê xwe ra ça rê pê ra divîne. Hinek xola çê dikin, hinek alvêrê dikin, hinek heyên xweyî dikin. Hinek ser şînar tûnê dixeftin. Cemaet key ki ça rê pê ra divîne esa xwe ra dide derbaskinê neferê xwe xweyî dike. Apê Cemal vira êzdî xane gelek jiyan dike. Hema Erê Sûrê vira barke weke 350 400 mal heye. Wê hebe 350 malî ji hofte. Cemaet vira çane haş ev heye di çi malê hev tên. Erê li ça ser şîn şayê hev di diçin hev de diçin tên di ça bêçoyîn hatin dive. Cînartiye qedekî baş ortê de ye. Hûn ê pêca wade Ermenistanê ve derbas kiriye, jiyana xwe derbas kiriye, xortaniya xwe wira derbas kiriye. Şayê wê hênê hevek me re gilî kin. Şayê wê hênê ça dihatin derbas kirin? Şayê wê hênê rast mala Xwedê rast e. Vira na Rûsê tê şayê me baş têne derbas kirinê. Em min aga bigihîjin şayê vê hênê. Eder di destpêş de sewêkê ji şayê vira jî pak têne derbas kirinê. Lê hemin şayê hîngê baş qebûn. Çimkî hîngê şêx pîr, rîspiyê zane, camêrê baş, seva ayîna dîn, seva ilm, seva xeberdanê gele pirs cawan camêrê camêre hebû. Nahiştê xeberdanê, lê gelek jî kêm dibe ortê de tên hêndakirinê. Abi Cemal helbet hûn dibêjin kêm dibe ne? Lê mana wê çi ye wekî kêm dibe? Mana gotin kêm e. Gotin kêm e, zane yê rind seva ilm, seva ayîna dîn, seva qirara hema pêwêkê jî kêm dibe. Pirsa ew nine îro tenê hema temedankê bikî kasa pêk bînî sarxa vexwî. Gele derecê milet hene akî ortê de nayne xeberdanê hinda dibin. Belê di min hana Sovyetê neyîtiye belka qet nebûme jî di axaftinê kesa de rîspiya de Em gudar dikin di wê hênê şer tiştekî gelekî mezin bû nava cemata me de, nava êziya de. Heger cîkî şerm hebû, wira tune bû zêde xeber dan. Lê vê hênê şer wê cûrê xwe dixebite ça şerm yan hatiye heldanê. De wê hênê hema berê pêş de ya miletê me di wê perda şermiyê. Belê. Akî ew perda şermiyê ortê de heye, akîsane çûk mezin hene, akîsane qedir e, akîsane merîfet heye ortê de. Vira jî heye lê kêm dibe. Hûn xaxa şehera digerin. Şikir şeherê me rast mala Xwedê pirsê mayîn tune ne. Baş e lê opşî Temamiya Ûristêtê Yewropayê hildidî gele pirs hinda dibin, gele pirs têne. Belê, tomerî, tomerî tê hinda kirinê. Hinda, tomerî. Belê, bira Xwedê saeta baş bide we. Em ê Xwedê min rast bike. Derbazî şayên vira bin hevekî. Behsa şayên vira bikin. Em zanin Ermenistanê hema sa jî. Em di axaftina xwe de jî dibêjin ew kesên dibin mêvan jî tînin ser ziman dibêjin ku wê hênê rê û riz cûrekî mayîn bû. Bêjin besa xeberê di şaya de gelek govenda giran diçû, di şaya de bi deng gelek dihatine gotinê stran, şaya de hemû rê rizm dihatine eyankirinê, hemû lîstikê me, reqasê me hatibûne xaykirinê. Lê roja îroyîn di nabêjim hema bate ez kê tomerî dibêjim. Naga êdî Ermenistan îsa bûye. Heger Rûsya be, heger Ermenistan be, heger Georgia be, heger Ewropa be şayê me hatine cûrekirinê, başqe bûne, hatine guhastinê. Bes e xeberê ew çi kêmasî ye? Ne ku hatine guhastinê ay ça Dikarim bêjim çavîna kêmasî ketiye tê de. Niha wan lîstikê me yê rehanê berê hêna kal bava de lîstikê heta hêna me de jî ew lîstikê wekî hebûn. Delê, sêpî gele lîstik hebûn ewa tişta niha tune. Dive nizan sazbendê niha jî dive wan meqama nikarin lêxin. Lê wekî sazbend lêxin jî barke reqaşçî jî kêm in. Lê wî çaxê ew meqam timê dihatine lêdanê, mezina dilî ji hat diketine destê wan govend digirtin, diketine ser axiriyê govend digirtin pey wan dilîstin temam hîm dibûn. Niha kes nalîze. Ewan lîstikê berê zaf kêm têne lîstdanê. Niha binêr çi cûre siloyê bira. Me xaxa pê televîzyonê gere ca dîtiye dewata nîşa dikin hema xayê dewatê divê Ez bê qedrê cimatê nevim bira milet bivexşîne ez seva keskî navim ez seva lîstikê dibêjim bira kes dilê xwe neke. Xweyê dawatê divê kilamê reqasê lê xema bira govend bigere bilîze lê ew lîstikê berê tune ne. Govendê pê zirdev zirne akî lêxe govend bigire bilîze tune ne. Cihala lê dixin cihal dilîzin. Xakî xweyê dawatê wê rê pê re divîne. Ê çi bêjî? Na, bira heye du çareserkirina pirsê. Yek ew reqasana cimatê ve tomerê girêdayî ye. Yek jî heger wekî reqas bê lîstinê sazbend ava yan jî xweyê dawetê ve, xweyê şayê ve girêdayî ye. Ber ku îro govend govenda me giran êdî gelek kêm tê lîstikê. Ew jî ser xatirê bûkê. Derbekî bûkê dikine. Erê fedekî dide dine gerandê xilas ew êdî derdixin govendê de. Pirsek kete fikra min de di hêna Sovêta berê de hebûn wekî dawata de xilasiya dawatê bûk zava rabin ça dibêjin tango bilîzin. Tiştê sta kuat û mart akî zava nediçû pey bûkê. Pey destgirtiya xwe îca kê bişta tango bilîsta. Ne qezave jî ne zave jî dida xwe. Ewî ne ji tirsa dê bavê xwe mezina diwêrî ber ve bike her. Em tên digihîjine pirsa şermiyê. Perda şermiyê hebû. Lê naga gele tişt hatiye guhastinê mixabin. Bi fikrê we wek emrê mezin em çi bikin lîstikê xwe paş de bînin. Em çi bikin wekî Rê rizma di destê xwe de qeyim qedîm xaykin. Canê çi gere bê kirine. Em temam ji ber hema cemaet tişta xever de lê hemû tişt malê ve girêdaye. Ew şermî, ew perda şermî, perda şermî qedir marîfet vira beg dêrî nine yek bikeve hindir hilde were rûnê ne ji de hindir derê torbê xwe hilde here. Ew wisa nine. Hemû tişt qapiya da. Dertê. Bende akî ji mala xwe dertê, perda şermiyê jî geh tev hev e. Akî perda şermiyê tev hev bû, wê nava cînartiyê de jî hev e, nava komê de jî hev e, nava milet de jî hev e. Akî mezin çûktî cem hev û isa jî wê nava timaniya cimatê de hev e. Ew temam qapiya ve girêdaye Sûro. Awa tişta cimatî rast e tê xeverdanê jî lê gele merî gele merî xever didin isa nakin. Hemû pirs mara dertê. Merîfet jî mara dertê. Qedir hurmet jî mara dertê. Hemû tişt mara akî qedir merîfeta benda tune ve akîsana wira orta wan da tifaq jî tune. Akîsana hurmet jî tune. Akîsana siyanet. Siyanet, qedir, merîfet ew temam pey ra paşê tê dibe tifaq. Tifaq hema nav hema pê navekî tenê tifaq nine. Ewa gere tu bikarbî tifaq şûrê tifaqê gelekî hema lap jor ve darda kiriye. Tifaq gere bende bikarive qazanç ke. Tifaq dest hemû meriya nakeve. Rast. Qazan wî bende ya kî tifaqê qazanç ke. A kî bikaribe tifaqê qat ve. Esa jî a kî tifaqa xwe qat bû, aksan tifaqa wî yê nava milet de jî heve, nava komê de jî heve, nava cînartiyê de jî wê heve. Ew temam dest benda xwe girêde. Bira Xwedê saeta baş bide we û pirseke wan jî dîsa dereqa şayê naga de ez xwe xwe dîna xwe dimê wekî stranên me mêrane gelek kêm têne gotinê daweta de. Heye dawet wekî em dîna xwe dinê wekî stran qe nayne gotin. Qe nayne gotin. Min nîvê dawetê divekî bi stranên rûsî derbas bin yan bi stranên zimanên mayîn derbas bin farqê tune. Lê stranên mêrane, stranên me ye kevnar nayne stranê daweta de. Ez te re bijim Sûreyê bira. Hemin ew rast e dest cematê de. Gelek ji dest van sazbendê me yî teze de. Sazbendê me niha Xwedê mirazê wan bike, Xwedê bextê wan rabe. Ez tişkî nabêjim, zaf kilam ne baş dibêjin. Ewana tenê kêmasiya ne wekî kilamê mêranî nabêjin. Lê ne gava din min got hakî xweyê şayê xwe xwe ra vebêje sazbenda govendê lê nexe evê kilama reqasê lê xe bira cihal bidine bilîzin. Arama jî sade bes. Na ne xweyê dewatê dixwaze kilamê mêrantî werne gotinê. Ne jî sazbend, sazbend jî xwe ra sazbendê me îniha jî Xwedê bextê baş bide wana. Ewna ji xwe re klîpê teze derdixin, carê kilameke teze derdixin, asta jî kilamê mêranî ortê têne hevdanê. Kilam mêran çima ortê hat? Nayê kêm tê gotinê. Belê ez rexne nakim sazbenda, rexne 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 nakim dengbêja. Klîba ji derdixin, klîp ji heye klîb e. Bijin gere fikir hebin. Bira Xwedê saeta baş bide wana û hevekî eva çend sal e Curê cemaeta me hatiye gihastinê. Bijin daha baş nîne tu kultura xwe xwayî ne ku herî kultureke mayîn bînî têkî nav kultura xwe de. Bijin şayê xwe dikin gazî sazbendên dereke dikin. Sazbendên dereke tên dihe stranê xwe divêjin stranên Qepakî zimanê wan jî navêjin. Bi kultura wana. Divêjin bes mana te ke du kapê ke nizam çiqas e perê xwe dikine cêba xwe diçin. Lê daha baş nîye tu wan pera bidî cîkî ansablekî xwe re çêkî reqas cî reqasê çêkî weke ev reqasa bê şaya te de bê gotinê wan pirse re hûn ça dibînin navê cema. Ewa giliyê te rast e Suro. Tu zanê çan e. Bende niha Xwedê rizqê temama rabe, Xwedê hebûka wan rabe, Xwedê bextê baş bide wan. Îro min gazî yekê kiriye haniye daweta kurê xwe tu dibêjî na ez ê Cemalê gazî yek meyîkî walî kiriye haniye de ez ê sê meriya gazî kimê lê ne esan e ne rast e. Akî dînê te baş qeye, qerarê te baş qene, ravin rûşnana te baş qeye, ew rê rizmê te temam baş qene. Akî sana tu gere Pirsê te temam pê ayîna dînê te, pê qirarê kal bava, pê wan rê risma bê derbaskirinê. Îja hineka dî xeberdan divê eva qirna bîstiyekî ye dinê zarga çêbiye pêş de. Dinê erê pêş de çûye. Dinê pêş de çûye pê xwandinê, dinê pêş de çûye pê sewraxtbûnê, pê ne ku tu dîn bibêjî. Erê dinê pêş de çe, hûn ê gelek bixşînin. Pêş de çe lê ew dinê kîjan pêş de çe bîr nake ayîna dînê xwe. Ayînê xwe kes bîr nake lê çe? Hê zêde ayîna dînê xwe miqerim xwe dike, qayîm qedîm dike. Lê ya me çi? Ya me bîr dikin dem hevekî çawrûzî dibînin savrî mênî ne de. De savrî mênî zanê çawê sava ya miletê me lê ya kî ya me dînê me biner ayîna dînê me çan e. Dînê me ne Quran ne ortê de Xwedê neke. Ne jî dînê Xaçparêzan. Xaçparêzan e. Dînê me hema berê pêş de. Ya me hema ezberî bîye. Niha cimat xeber de divê 6000 sal pêş de kes nizane wela çend hezar sal pêş de hema berê pêş de berê pêş de ew dîn hema sa mezina me re haniye kal bava haniye gihaniye me. Di hesabê xwe bike ha qas sala de çiqa pirs ortê de hatine hendav kirinê. Êja niha vira jî Êdî biya qurna bîstiyekê, qurna bîstiyekê teva wira çi ewa wê heye. Tişkî wê wira tune te tînê xwe xweyî ke, qerarê xwe ran rûştanda xwe xweyî ke. Lê em ewê jî yekî fehm bikin çi zilm û zorê ve ew dîna hatiye xaykirinê, hatiye giştin. Lê çi, lê pê. Lê hema tîva 14 zarê cihal 10 salî, 12 salî, 13 salî gule girtin ser serê wan ewan dîsa gazî êzî dê sor dikir hola hola digot êzî dê sor e dînê xwe nedixwast. Lê niha jê dîsa niha êzî te ewa pirsa cêdî ha ketiye nav cimatê de. Bira Xwedê saeta baş bide Ab Cemal. Em nêzîkî dereqa dîn da bûn. Dem her derbê jî her carê jî digerin her qezekî her şehirekî eva pirsa heye her qezekî de. Vira hene kes kîjan wekî dînê xwe gaztine. Erê vira jî hene çend mal. Hemin hemû qeza da jî heye. Belê. Tamam hema Êzdî me ku dijîn ne ku ewa tenê teva nava Êzdiya de nava hemû miletî de heye ev re ji çend mal hene. Xwedê haqa min raziyan bike ew xwe wê rê girtine çi bêjî çare nabe êdî ewana wekî xwe xwe zivirên çima çar wan nake. Ewa dizanî texmina ez dikim ez sisa rê pê re divînim Eva provokasya temam Amerîkayê derket. Eva bêtifaqî ye. Eva çi at bêtifaqî ev e. Akî mesela birak here bi avadaçiya lê xwe dînê şerfedîn bigire. Ava dibe provokas bêtifaqî. Eva bêtifaqî ketiye nav milet. Îja eva niha hinek jî wan re bûye bîznes. Tê de pera dixeftin. Çend herê belengajê rexa xistine dibin û dixapînin. Asa jî hene cem jî çend mal hene. Bi fikrê we çi xebat bê kirinê, çi pirs bê dayînê wekî çareserkirina evê pirsê, pêşa vê pirsê bê girtinê ber ku em dibêjin nîvê rê de ji bizvirin dîsa ne poşman in. Çare her kes mala xwe de dikare. Wekî dinê çare kes nikare tişkî bike. Her kes malxê mala xwe, her kes dikare rê mala xwe re bivîne. Neferê wekî nixaxa neçe, neferî neçin, zarî neçin. Isa wê hev biqetin. La bi Cemal, ew kes wekî çûne dînê xwe gihastine. Ji dînê Şerfedîn dûr ketine. Wekî diçine ber remê. Ferzê wan diçine ser. Akî dîn guhastiye ferz ku hatiye. Akî dînê wî ne dînê Şerfedîn e, ferz wî re ku hatiye. Çi ferz? Şêx pîrî ku hatine. Akî ew melekî toz nehevîne. Ew şêx pîro nahavîne. Îca ferzê çi herine ser? Lê hene gele ca wekî em axaftinê çêdikin, dibêjin ku wekî dînê xwe derketine, şêx pîr ferzê wan diçin. Er min pe ne min xwe xwe pê televîzyonê bîstiye nîşan kirine wekî şêx pîr gele ca jî diçin şêx pîrê dereke dînine ser. Lê ewa pirsa ew ew şêx pîr jî akisana ne rast in da. Ne ferza te ye li şêx gunda tune terêx gunda tune tu çûyî. Tu dizanî ne dînê te ye. Ewî dînê xwe avê çe serê da ewî çe dînê şilatê hilde. Dînê pêxember hilde da. Tu çima diçî ser? Lê tu diçî hin ser wî ya dawet dikî ilma divêjî. Hêj te tê ser kolbovê min divêjî ew çar rast dibe. Neheqî wan jî gelek e. Ne ku û biçî neheq şêx pîr in lê ewna gelek cihê sa neçin. Belê. Bila Xwedê saeta baş bide we. Abî Cemal vira ez dibînim cihalên vira aktîv in, cihalê vira sportê ve mijûl dibin, kar û xebatê wan, bîznesê wan, xwendinê ve. Helbet hûn naxwazin vira sazîkekî çêkin Bi ça apşînakek çêkin ya êziya cimat kom be, pirsê xwe bêje, wan pirsa çareser bikin. Wele ew ê pirsê em dixwazin vekin, dixwazin çêkin. De li hê dor hev divizire. Devkî da xeberdan çûye. Yan hûn divînin û xwe xwe divêjin wekî 300 dî jortir. Erê wele nêzika 400 malî ye jî. Mal vira jiyan dikin êzdî. Lê nabe wekî mektebekî vekin hema nek ladê derbekî dersê ziman bêne dayînê. Çima nabe? Awa der hemû tişt dest benda de ye. Kî bende pey bigere wê hemû tiştî jî bike. pey bigere wê hemû tiştî jî bike. Lê ne heta roja îro hê ew cem ew tişta tune. Lê me çend derva xeber da em ew ê pirsê jî em dixwazin safî kin. Kalo çav e ne em pey digerin. Em dibêjin her kes gerek kêmasî xwe de bivîne. Erê lê çav. Îro ez gerek xwe de dest pê kim wekî yê kêlekê bivîne. De na biner erê gotina te ez xwe de dest pê kim. Ne ne ger em çar merî bibine yî kêlaka hevrinê hev re bibine komek hev re bibine komek wekî mesela cîkî hildin yanî cîkî çêkin Yanî îşkolekî herin xeber din wekî zarê me herin tu de hîn vin rojê saet ke heftê sê saete ye çi ye. Gelek çend camêr to bin xeber din wekî. Erê zanim pirsa alîkarî. Ez bawer im ew kesên wekî şaya şaya dikin ne gazî sazbendê miletê mayîn dikin gazî wan sazbendan nekin gazî sazbendê miletê xwe bikin. Û ew perê wekî dine miletê mayîn top kin. Ez bawer im salekî de dikarin rêgunekî de mektebekî ava kin. Ez teva te qayil im ew jî rast e, giliyê te rast e. Lê cayekî tu çi bikî? Tu cemaetê tu nikarî, zanê ça siroyê bira, tu nikarî temam meriya stîpêkî yê ne ku stîpêkî an gele me îş tev te qayil nabin. Na hub rez gere pirsek dikî gere hub rez bikî. Erê divê cakî te re bên te re bibine komek. Wî coreyê wê bê kirinê ya kî komek te re tine ve ew pirsan nayê kirinê. Bira Xwedê siheta baş bide Av Cemal programa hêdî dî tê ser dawiya xwe hene pirs wekî gere min bida we neda we kêmasiya Cemal hûn dikarin wan pirsa bêjin. Heger na jî dikarin em programê bînin ser dawî. Na wela pirs çi ez ê temamiya milet re ez xweşbextiyê dixwazim, yekbûnê dixwazim. Silavê min hema temamiya milet rasta jî kê min nas dike. Hûn jî xêr ser çava hatine. Xwedê sihetê bide. Piyê we bira tu xwe piya neyî birînî. Hûn pirseke mezin dikin û nava milet de temamiya Ûrisêtê, Yewropayê digerin. Cemaetê eyan dikin. Cemaet hev dibîne gele sala 20 salî hev neyîtiye. Pê Laliş TV'yê cemaet hev dibîne, dizane kê kî derê ye. Xwedê mirazê we bike, Xwedê bextê baş bide we. Xwedê saetê bide we. Bi Cemal em gelekî razî ne. Eva duheva pêrva hûn em hatine qapiyê we. Hûn meva gîder in, hemû pirsa, hemû dereca safî dikin û ev tişta daye sazkirin em gelekî ji we razî ne. Ji serçava hatine, teva mezû komê we serçava hatine, Xwedê mirazê we bike, Xwedê bextê baş bide. Gelekî razî ne. Belê temaşevan hêja li vir axaftina me tevî Apê Cemal hate ser dawiya xwe, ez bawer im axaftin bi dilê we bû, vira dibêjim bimînin xêr û xweşê de, hela gera me ev ê nehê de berdewam e. Em ê têkene qapî her kesekî gera xwe berdewam kin, întervîya şikil kin û pêşkêşî we bikin. Bimînin xêr û xweşê de heta nê careke nê tev mêvanekî mayîn xatirê we.